دهۆک بۆ لای دڵشاد. دڵشاد سپێدە باش، زانیارییە نوێ لە دهۆک چنە؟ بەلێ جوان سپێداتە و تەڤایا تەماشەڤانان باش بیتن. دەربارەی ڕەوشا سەقای شڤێدی باران بارینێ دەست پێ کریە تاکو سپێدەهیا ئەڤرو li nava bajêrê Dihokê dîsan li bilindahî û cihên bilind û deverên derdûrên senterê bajêrê Dihokê befr lê bariye û Spiyatiya befrê jî bi çav diyar dibe li wan cihên bilindên derdora bajêrê Dihokê bi şêweyekî ku bilindtirîn pila germatiyê 8 pile bît û nizimtirîn pile jî 5 pile bîtin. Lê gorî jêderên keşnasî ku dihête pêşbînîkirin heman ev keşe bibînît dirêjî hebîtin ta ku roja pêncşembî. Dîsan derbarey wê gemiya ku şeva pêncşembiya borî de di nava derya Îce de Nuqûm bûy, hijmarek ji xêzanên bajêrê Dihûkê di nava vê gemiyê de bûn û bûyne qurbanî jî. Êk ji wan xêzana ku 14 kes yê di wê xêzanê di nava wê gemiyê de bûn, nuqûm bûyne û ji encamê nuqûmbûna wê gemiyê 12 endamê di wê xêzanê giyanê xwe ji dest daye ku hemiyê êk xêzan in, du ji wan du ji endamê di wê xêzanê rizgar bûyne û ta niha jî Termê bêjîn laşê êkê ji wan endaman nedîtiye. Wekî wan bo me daye diyarkirin dihî wekî di raportê de jî diyarkirin ku laşên wan a niha li welatê Yûnanê ne û daxwaza wan ya herî serekî ew bû ku laşên wan a bo bi zivrî neve û hikûmet asankariya biketin, harîkarî û hevkariya wan a biketin bo zivrandina laşê wan çunke ew dibêjin ku niha çi nemaye bi tenê ew Maye ku ew çaverêya laşê xwe bikin bo cihê bab û bapîrên xwe. Dîsan xêzaneka di jî di nava wan qurbaniyan de bû ku çar zarû di gel dapîra xwe tê di nava wê gemiyê de xendiqî bûn. Ser xwediyê ewê xêzanê jî ku pêşmerge ye. Wekî ev xwediyê vê xêzanê xwedan çîrokek taybet e. Li gorî ku kesekî nêzîkî wî pêşmergê ku xwediyê wê malbatê ye ya ku çar zarû di gel dapîra wan a di nava wê ava derya Îce de xendiqîn, got ku beriya ku xwediyê vê xêzanê koçberiyê biketin di rewşeka gelek nebaş ya aborî de bûye û wek kesekî nêzîkî wî gotî ku gelek cara ji egerê kêmdarayê û bêhaliyê xwarina rojane bi wan bibû kêşeyek. Min divêt amajê bi hindê bidem ku ji sedema koçberiya vê dawiyê taybet di gel peydabûna qeyrana darayî ku bo heyama nêzî du salan e Herêma Kurdistanê di qeyrana aborî de dijîtin, bêjîn li sinûrê parêzgeha Dihokê nêzî sîh welatiyên parêzgeha Dihokê bûne qurbanî û giyanê xwe ji dest daye di derya Îce de di navbera sinûrê welatê Tirkiye û welatê Yûnanê ku ji bo merema koçberiyê ber bi kinarên welatên Ewropî çûbûn. Belê ev e zanyariyên rojê bûn li bajarê Dihokê. Belê Dilşad gelek spas bo zanyarek.